15 Şubatê komployek navnetewî bû yan jî xwasteka Öcalan û Tirkiyê bû. Di ser hatina Abdullah Öcalan ji bo Tirkiye di 15 Şubatê sala 1999 de 23 sal derbas bûn. Beriya hatina Öcalan ji bo Tirkiye û piştî hatina wî jî pir tişt hene hêj ron nebûne. Bi yerên berî Şubatê û piştî 15 Şubatê qewimîn ji hêla Öcalan û PKK ve wekî berxwedanekî mezin ku dijî zalimkara têkirin tê nîşandan. Dewleta Tirk jî wê yekî wekî operasyonekî serkeftî dete destnîşankirin. Lêbelê di navendê de ne berxwedanekî Öcalan ya lehengî heye û ne jî hêza serkeftina mezin a artêşa Tirk heye. Ew bûyer bi danûstandinên Öcalan û Tirkiyê yên di navbera salên 1996-1998 da pêkhatî girêdayî ye. Tenê yek wataya komploya 15 Şubatê heye. Ew jî ev e hêzên di nav dewleta Tirkiyê da yên Kur misyonekî nû didan Abdullah Öcalan. Di navbera Abdullah Öcalan û dewleta Tirk de peymanekî nû hatibû çêkirin. Beriya cuntaya 12 Eylûlê 1980 Abdullah Öcalan di sala 1979 de ji sînorê Pirsus û Kobanê derbas Sûriyê bû. Herçend Abdullah Öcalan derbasbûna xwe ya Sûriyê wekî encama pêşbînî û zêrekiya xwe ya mezin binirxîne jî lê komek mezin a mirovên bispor heye ku ev difikirin Öcalan bi destê dewleta Kura Tirkiye li Sûriye hatiye bicîkirin. Komera Tirkiye kevneşopiyekî dewletî û hişmendiyekî dewletperêzî ji qedîm de heye. Dewlet dibîne ku pirsgirêka Kurd ji bo wî pirsgirêkekê pir cidî û xeter e. Tirkiye ji sala 1960 vir de dosyayek taybetî a Kurd heye. Dema ku mirov agahî û bûyerantîne bahev bi zelalî tê dîtin ku aqilê dewleta Kur ya Tirk Abdullah Öcalan şandiye Sûriyê. Abdullah Öcalan ji sala 1970 heya 1998 yanî 19 salan ji xeta Sûriyê û Şamê PKK bi rê vebiriye. Öcalan hebûna xwe ya li Şamê neveşartiye. Evî dikarî bi erebeyek û şofêrekî li ser xeta Beyrût, Beka, Şam, Heleb û Laskiyê bi serbestî bigere. Ji çar aliyên Tirkiye û cîhanê mirov dihatin ziyareta wî. Öcalan di sala 1980 da li xaniyekî dehqata dima. Heman dem li wî xanî da atêşeyekî leşkeriyê Tirkiye jî diciya. Piştî sala 1992 Öcalan li qesrekî du tebaq û têda hewzek jî heyî dima. Hemî endamên berê yên PKK diyar kirin ku li wî xanî li derweyî Şamê. Öcalan 8 salan lê diciya û parasinekî taybet tune bû. Ji ber vê yekê jî wî ji Tirkiye êrêşek hêvî nedikir. Li dijî Öcalan 6 Gulana 1996 da teqandina wesayetekî bombebarkirî li nêzîkî dibisana perwerdehiya PKK ya li Şamê çêbû. Di sala 2009 de Yalçın Küçükî ku ew kese mirovê dewleta Kura Tirkiyeyê got ku wî Abdullah Öcalan li ser vê teqînê hişyar kiriye. Yalçın Küçük diyar dike ku wî bi fermana Serokvezîrê wê demeyê Tirkiye hişyarî daye Öcalan. An got çeqekî dewleta Tirk nexwast apo were kuştin û ew hişyar kiriye. Li dadgeha Ergenekonê da derket ku Öcalan dibin parasına baskekî dewleta Kurd de dijît. Lê rojên ku Öcalan ji Şamê bar bike nêzik bibûn. Gelo çi çêbû ku Tirkiye ji nişkê ve xwast Öcalan ji Sûriyê derbikeve. Hêzên Kur ên ku din salên 1979 de Tirkiye bi rê ve dibir di mijara pirsgirêka Kurd de stratejiya xwe diguhorînin. Ji ber ku pergala cîhanê di nava guharankariyekê de bû. Di vê pergala cîhana ku diguhore Kurd xwedîcihekî giring bûn. Êrişa Saddam a li ser Kuweytê serdama nû ya Kurdan dide destpêkirin. Başûrê Kurdistanê di navenda pêvajoya siyasî da rûnişt bû. Ji tîrmeha sala 1991 ve Herêma Başûrê Kurdistanê di nava paralela sû û şeşa da hata parastin û îlankirin. Herêma Kurdistanê ji hêla hêza çekûç ve bi hêzên Brîtanya û Amerîka û Fransa ve dihata parastin. Dewleta Tirkiye ev yek ji bo xwe wekî kiryarekî neyartî dît û binav kir. Tirkiye ji li vîna Kurdan li herêmê da dilteng bû. Pêvajoya raperîna li Başûrê Kurdistanê nexşeya Kurdistanê xist rojeva cîhanê. Saddam müfettişên çekên kîmyawî neteweyên yekbûyî ji Iraqê qewitandibûn. Êdî Amerîka jî ji bo dawî anîna desthilatdariya Saddam Hüseyn ketibû nava xebatekî lez û bez. Di 24 Çirya Paşiyê ya 1997 de li Başûrê Kurdistanê di navbera hêzên siyasî da agirbez çêbû. Amerîka ji bo yekbûna Kurdan hewlek taybet da meşandin. Tirkiye dît ku dê Kurd bibin hêzekî serekî li herêmê da û ew rewş wê Tirkiye têk bibe.
نگهشدان لباشور کردستان نتاوپروریya Kurd خورد کرو جبو کردان بو خالک بالکش ترکیه خواست کو به روشی بده سکناندن جبو و یکی ترکان خواست کو کردین خوب با آفرینو بخ ناوا لبو تبگیری جبو و یکی ام دزانم کو دو 15 شباط دا کمپلوی که هيا او جبو کو شینبونا نتاوا کردان لباشور بخنقینه لهمبر باسکی نتاوپرورین کرد باسکی کو بسر ترکیه و در خستن پیش او ظلام لشامی رازای دیش یارکرینو پیلانکی نو ددن پیشیاوی دما کو امریکا ل واشنگتن هولین یکتیا کردان دمشینه همان دم دا ترکیه جی دخوازه کارتا کردان در خپیشو دکه به ناوا گوهارینا پلان خو لهمبری نقشه هز نامنتوی ین جبو کردستانی ترکیه جی پلانا کردین ترکیه در تخپیش گاوا یکم دانستاندن د نابر عبدالله öcalan و یالچو küçük doğu perinçekle دمشیان لی ایدی راسر راس دانستاندن نگل ارتشا ترک هات دست بکرن ترافیکا هفدیتینه دست بدیکه گوتوبیجین یکم د سال 1997 دا جبو اولهیا بوریا پترول یا باکو جیهانی د نابر پککی و دولت ترک ده لندن هات کرن کانی یلماز و دیپلماتین دن ام پککی بشداری گوتوبیجان دبن نابنیشانا هفدیتینین دن ان سال 1997 دا حاتیمشاندن له هولندایا امرهزک جسر ارکانی گشتی لسر ناوی دولت ترک بشداری هفدیتینا دبه لسر ناوی پککی جی کانی یلماز و شاهین جلو بشداری هفدیتینا دبن دوان جوینان دا سرم پر مزن و شرطی هنه پککی جبو کو افسر افشا نبن دخوازه کانی یلماز بکوجه همان دم کانی یلماز سال 2004 جی پککی جدا دبه و هنک رخنه لعبدالله öcalan دکه دماکو گوتو بجل اوروپا بردوام دکن لترکیه جی وینه اکدن تیچکرن د طباغ سال 1998 ده د کومبونا سروک ارکان ترکیه روی دولت خویا دبه بریارا پیواجوه که نود ده دستبek ji serokê sererkaniya giştiya Türkiye Hüseyin Kıvrıkoğlu'ti. Kıvrıkoğlu di tabağê da dibêje ku divê Abdullah Öcalan ji Şamê derbikeve. Abdullah Öcalan di 28 tabağê da beşdarî Met TV'ye bû dibêje em wekî PKK ji 2 Eylûlê ve agirbes îlan dikin. Nêzîkî 20 rojnamegerên Türk beşdarî bernameyê dibin. Di heman demê de bername ji aliyê rojnamegerê Türkiye'ye Nasyar Tayfan Taliboğlu ve tê pêşkêşkirin. Ev rojnamevan hemî ji hêla fermandariya sererkaniya giştiya Türkiye ve hatine şandın. Duvra di 15 Eylülê sala 1998 da fermandarê hêzên bejayiyê General Atilla Ateş ji bajarê Hatayê Reyhanliyê ku dikeve ser sînorê Sûriyê gefên tund li Sûriyê kirin û got bila sebra me nefûre hişyarî da Şamê. Tiştê li vir balkêş ev e ku tu berpirsên Tirk ji Sûriyê nabêje Abdullah Öcalan radesîme bikin. Lêbelê Tirkiye tenê daxwaz dike Abdullah Öcalan li Sûriyê were derê xistin. Êdî pêwîst e Öcalan biçe cihekê din. De Öcalan biçe ku derê. Di nehîm çiriya pêşî da Abdullah Öcalan bi pasaportekî sexte ya bi navê Abdullah Sarok Kurd ji Şamê derdikeve. Balefir diçe Atina, balefirgeha Holîkon. Bi vî rengî Öcalan dikeve nava hatun û çoyîna welatên biyanî. Sad û sih roja rêvingiya wî bi balefirê dest pê dike. Balefira dawiyê ya Öcalan lê sual bûyî ji welatê Kenyayê hat Stenbolê. Ji destpêkê ve dawiya vê gerê diyar bû. Pêwîst e derketina Öcalan ji Sûriyê bi hûrgiliyên wekî trafîka di navbera welatan bûyer û mirovan da ne ête şolî kirin. Hinek dixwazin bi vî şîwazî ser bûyerê bigirin. Piştî girtina Öcalan ji xeynî Tirkiye hema bêje herkes tête tawanbar kirin. Li gorî Öcalan, Amerîka, İsraîl, Rusya, Britanya, Yunanistan tevahiya pergala cîhanê li dijî wî komplo pêkanîn. Wan hewl dida wî bikujin û PKK biqetînin. Lêbelê di rastiyê da hêzekî ku dixwaze PKK biqetîne û apo bikuje tune bû. Ji xwe PKK ne hêzekî ku bi dawî bibe. Ger ku Amerika û hêzên cîhanî bixwasa ewa dikarî bû Öcalan li Şamê bikujin. Hêzekî ku dikare li Bexdayê Qasım Süleymanî bikuje, çima nikarîbe li Şamê Öcalan bikuje? Bêguman kesê hewceyî bi mirina Öcalan tune bû. Her wiha ew jî direve ya ku dibêjin ger Öcalan hatiba kuştin da bibe sedemê şerekî bêdawî di navbera Türk û Kurdan da. Öcalan nemir û ne jî hat bi darvekirin. Lêşerê dewleta Türk li dijî Kurdan her tim berdewam kir. Li serê Kahaniyê û li Efrînê hêjî qirkirina Kurdan heye. Öcalan teslîmbûna xwe bi vê hincetê diyar dike. Ez neçarmam ku min jiyan kiriba da ku pêşî li şerê mezin yê Kurd Tirkan bigirim. Lêşerê Tirkan yê qirkirina Kurda bi rexmê ku apo dijît jî bi tundî berdewam e. Çima dema ku Öcalan ji Şamê derketîne ço Kurdistanê. Cihê yekêma ku Öcalan bixwasta biçobayê pêwîst e Kurdistan ba. Wî ne hilbijar ku were çiyayên Kurdistanê. Ku wî bi hezaran xortên Kurd şandibûn ku
بچین خوا û welat li wan çiya azad bikin. Lêbelê gelek serokên rêxistinên Kurda bi salan li wan çiyan mabûn. Wekî din Rêveberiya Başûrê Kurdistanê di wê demê de pedekê û yenekê peyam ji bo Öcalan rêkirin û got were Kurdistanê em ê te biparêzin. Îranê jî daxwaz ji Öcalan kir ku ew li Tehranê bi cî bibe. Lê Öcalan hemû derî li wan peyaman girtin. Herçend Rusyayê mafê rûniştinê dabêjî lê ew li wir nema. Heman dem welatê İtalya jê re got em te teslîmê Tirkiyeyê nakin lê dîsa li wir jî nema. 10 roj berî ku Öcalan were girtin ji rozerên re dibêje. Ez difikirim ku wextê çoyîna malê hatiye. Öcalan çoyîna çiyayên Kurdistanê ji bo xwe xeter dibîne. Lêgerîna li dora welat ji xwe re xeter nabîne. Helwasta Öcalan ya dema girtinê da karên dûvra kirî ew mija li ser hatina wî ya Tirkiyeyê radike. Öcalan û PKK qala berxwedan û teqûşîneke mezin dikin. Lê belê helwesta Öcalan ya li dadgehên Tirkiyeyê dayî nîşandan û ya Zekî Ango Şemdîn Saqiq yek e. Tu cudahî di navbera wan da tune. Şemdîn Saqiq di sala 1998 ji PKK xut bû çû Tirkiyeyê. Di dadgehên Tirkiyeyê de bû şahidê nediyar û gelek îtiraf kirin. Lê helwesta Öcalan ya beramberî dewleta Türk bêtir zirar da destkeptên Kurdan. Dema ku Öcalan li balafirê da bû wekî îtirafçiyekî adî digot. Diya min jî Tirkiye. Heke xizmetek were xwestin ez ê wiya bikim. Öcalan ji hemû kadr û endamên xwe re bi sala behsa lehengiya berxwedanên zindanê dikir. Lê dema dora wî ya berxwedanê hatî wî ew axaftinên xwe yên berê ji bîr kirin û bû ihtirafçiyê sed salê. Pirsgirêka esas ew e ku Öcalan erkeke nûyê dî ji Kurda wergirtiye. Öcalan dema ku 12 çiriya paşîn ji Rusyayê diçe İtalya hevpeyvînek da rojnameya özgür polîtika. Ew dibêje em ji Enqereyê derketin bûn partî. Em çûn rojhilata navîn bûn artêş. Em çûn Ewropa em ê bibin dewlet. Lê sê meşûn da dema ku Öcalan li balafira Tirkan da bû wan tiştan dibêje. Ez ji Tirkiye û ji gelê Tirk pir hez dikim. Ji gelê Kurd jî hez dikim. Heke dewlet derfet bide min ez ê xizmeteke mezin ji Tirkiye re bikim. Ew kesê digot bi çûna xwe ya Ewropayê em ê bibin dewlet di nava rojekê de hemû fikra xwe guhat û got ger dewletekî Kurdan çê bibe ew ê bibe İsraîla duyem. Ew jî dê bibe sebeb ku rojhilata navîn bibe gera xwînê. Öcalan û dewleta Tirk li ser yek xetê giştine hev û bi hev re dimeşin. Ew jî di jîbûna dewleta Kurdistanê ye. Apo êdî bûye berdev û şêwirmend û rêzanê doza Tirkiya mezin ya rojhilata navîn. Helwesta Öcalan bi her awayî li ser plânsaziya dewleta Tirkiya sed sala 21 e. Ji bo berjewendiyên Tirkiye li Herêmê û Kurdistanê projeyên siyasî çê dike. Ji ber vê yekê Apo li İmraliyê ne esîre. Rewşa li İmraliyê heyî Öcalan li ser stratejiya Tirkiye xwedî erkekî giring e. Dixwaze Tirkiye li Kurdistanê û rojhilata navîn bibe hêzekî sereke. Li ser vê armancê Apo bizavê dike.